نارینên têvel û rengereng derbarê pirtûka Kurdî hene. Hin rewşenbîr paşketina vê pirtûkê ve digerînin hokarên siyasî, civakî û dîrokî hin jî vê paşketinê bi rola nivîskaran vegirê didin. باوریم ده روشا پرتوکخانه کردی ده وارک خراب ده و کمی هیویمه. Gelek astengiyan rêgirî li ber pirtûka Kurdî kirine, lê hêj piraniya wan astengiyan berdewam in. Pirtûka Kurdî rastî astengiyekê dihat got lê deriyê xwênera dixist û xwêner nedidîtin. Ji bilî astengiyên got nivîskar tê de derbas dibû ji rewşa diravî de got pirê nivîskara rewşê wanê diravî rewşek nebaş bû û rewşek xirab bû, neçare diman û ew karîn li ba tunebû got çap bikin. Ev ziman dihata qedexekirin, ne dihiştin nivîsandin zimanê Kurdî bê, ne dihiş xwendin bê, ne dibistan hebû, ne mamosta hebûn. Asta pirtûkê de Li gorî beşekî jî dahêneran, pêwîstiya pirtûka Kurdî bi çareserkirina wan kêşeyan heye ku dibine rêgir li ber pêşketina pirtûka Kurdî. Pirtûka Kurdî jî wek rewşa gelê Kurd bi rastî rewşeka awartir derbas dibe. Lê ez dikarim bêjim me destpêk me nû lingê xwedaniyê ser pêpelûka pêşî got em destpêkin banî bikevin yanî. Li gorî nêrîna rewşenbîran, pirtûkxaneya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di hejariyê de maye, tevî ku hin bi hin guhertineke erênî di vî warî de peyda dibe. Pirtûkxaneya Kurdî di baweriya min de hîna di pelpelûkên pêşî de ye. Pirtûka Kurdî ji ber siyasetê pişaftin û asîmîlasyonê ziyan dîtin. Bi taybetî ku gelek nivîskaran li şûna zimanê Kurdî berê xwe dane zimanên biyanî û berhemên xwe tevlî pirtûkxaneya wan zimanan kirin, her wiha pirtûkên bi wan zimanan jiyên Kurdî bêhtir in. Nebûna pirtûka wektê xwestin li her cihê û li her warî dido giranbûna nirxê pirtûka di firotina wan de û ê rewşenbîr û nivîskar jî bêhtirê we rewşewaya madî ne gerekî îhsas kara. Sisê milletê me berê kevê hin bi hin pirtûka elektronî ya ku tê belavkirin malperê internet û derede. Zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi salan qedexe bû. Lewma guhdaneke mezin bi pirtûkên Kurdî nedibû, lê her geşbînî di vî warî de peyda dibe ku di paşa rojê de pirtûka Kurdî cihê xwe yê guncaw di nav rêza pirtûkên cîhanî de bibîne. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.